Ez jinekim ku di nav bayên herî dijwar ên jiyanê de hewl didim bijî. Min demên pir dijwar pir dihate derbaskirin. Gelek car tenê mam, carinan hewl didan ku min bêdeng bikin. Hin roj hebûn ku min hîs dikir min digot temam, êdî hêza min qediya. Barî li ser milên min giran bû. Hêsirên min bêdeng bûn lê îro ez ne tenê ji bo xwe, ez ji bo hemû jinên ku keda wan nayê dîtin, dengê wan hatiye qîrkirin û xeyalên wan biçûk hatine dîtin diaxivin. Bi taybetî ji bo jinên Kurd ên ku di nav şer de berxwe didin. Ev têkoşîn hêz û îlhamê dide me hemûyan. Îro heştê adarî ye. Ev roj, roja hemû jinên ku tevê bi zehmetiyên xwe rûpûrast li ser piyanin. Roja jinên cîhanê li hemû jinên cîhanê bi taybetî li jinên têkoşer ên Kurd pîroz be.